تماشاوان و گهدارên hêja demokratên we baş hêvîdarim bûn başin lê li berî ku ez dest bi peyama xwe bikim divêm her dem tiştekî zor girîngtir tiştekî jiyanî bo we bêjim tenduristî serê her tiştî haya we hebe gava ji bedena mirova tiştek kêm diviya nexweş dikeve ya tiştek pêtê beden tüm kêmasiyakê xwe de dibîne ji ber wê yekê em dibêjin tenduristî serê her tiştî belê li dunyayê gelek gengaşî zehmet û êş û şer û li hev nekirin û li hev nehatin û hatin û gelek heye xweza em her dem dibêjin Xweda derfetek pir mezin bi hêza xwe hêzek berfireh enerjiyek pir bi her rengî û hawayî dayî xwezayê ku xweza bi xwe diguherîne dixemilîne kevnar dike nûjen dike û wisa dimeşîne mirov jî jîndara yek jî ew e belem mirov ji jîndara yê dibe ku her baştir heş û raman û rengînî û rewaniya xwe bikar tîne mirov li dunyayê gelek civat grûp gel netewe gelek hene hinek pir xebitîne duwarê zanistî de dîrokî de duwarê têkilî de sosyal bûne pêşketine hina demokrasî danî hineke hin aristokrasik hareket dikin, hinek hin monarşikin, hinek oligarşik, hinek renk ya diktatorin, hinek filan, hinek ola bikartînin bikrojela da nabîn. Mesela Kurdistanê hew qas ol hene, hew qas bawerî hene, hemû şerê hevdû dikin. Dijmin kengî bixwaze mîra, pîra, şêxa, mela heberê hevtînin Kurd par û parçe dibe. Hele civatên feodal zûtir tên xapandin be ku mübalağa û manipülasyon yani hev dixapandin û derew bikaranîn gelek heye li civatê wisa de civatên sosyal pêşketî xwedanê îdare xwedanê komarî xwedanê sazmendî nakebin nav wê şaşiyê wê xapandinê be ku li goreyî sazmendiyê saziya zagonê jî çêdikin yani kanûnê çêdikin li gor kanûnê millet û gel îdare dikin û kanûnê bikartînin yani zagonê bikartînin neheqî di ku de heye ne şêx û mele û baba şêx û nizanim mîr û pîr û seyyid û filan bîvan û vanê parçekar û her şerê hev dikin ya belwê Kurda dibînin hîne Elawîne Sünnîne lo ji were bêjin ezdîne ezdayîne ji were bêjim şebekîne şîane hîn cihûne xristiyane hema par û parçene ya va tiştê ku ez dibêjim heyrana çavê we carekê berfireh bifikirin ev zimanekî gelî de axafim ne wek hinek rewşenbîrê mey Kurd ema wek bilbilê Tirka ya Tirkiyakî hirro hirro wisa bikartînin mirov ji ber ve şerm dikim rastî ez şîna rewşenbîrê Kurda bim çi carî bi zimanekî dinaxafim pir gerek bû ji bo gelê din konferansekê li civînekê li cihekî warek mesela Almanya li gel xelkê Almanya bi zimanê wan biaxafe bahsa rewşa xwe welatê xwe tiştê girîng bike bi zimanê Almanî baş e ya ji İngiltere bi İngilîzî Amerîka bi İngilîzî yani Çîna bi Çînî yani ji ber wê jî yeme var rewşenbîrê me bûne bilbilê Tirkî şerme ya kerema xwe ya berdin kerema xwe zimanê xwe ya zimanê Kurdî çi qasî xweş e her rengê newaw her rengê xwezayê de her gotin heye zimanekî kevnarî şahrezayê ku bid mirov henekî caca em naxafin welem bi rengê hunerî dimeşin û dixebitin û çalakin hinka wednê em siyaset nizanin ya dibêje yê dîtî pir dizane ya yê xwendî ye xwendin ji dîtinê derdikeve vallahi hûn rastiyê bixwaz kes wekum li dunyayê negeriya û nedîtî ye
لیم خناک رنگ سیاسی بیجن بلا انسان می سر سیاست دسکنه خدمتا جواک بندی سازکاری سازماندی دکن بلا او بخبتن ام تکلی کاری وان زیده نبن لجار هی تشت هی مروفا تکل دار دکه مثل واد yani gengaşen derdik hemen Kurdistan hevka parçayı gele Kurdji parçayı nav hevde u düşman de nav deyi itu mit nav de tjiyi Kurda baş bikartinin müdebeke jwara got kategori gavat hüner u hünermend ji kategorize bike kategoriye hünermend demeji hene çava ji ber parça buna Kurdistan'ı u bindestiya milleti Kurd Kurd ne devleti dikanı hüner u hünermendi hoji xodan deri de her devleti derib zamanı de dibêjin. İro her hünermendi başı ku Türkiye dibêjin Kurdun, ya Arabi dibêjin Kurdun, ya Farsi dibêjin Kurdun. Beyter çima o devletana kıymet edildiğini nabuden dibin, Nasrav dibin, Perevan pir dibin, falan bivanu. Kategoriya ke ku tamamı bir hizmeta düşmeni Kurda deyi. Kategoriya diya kategoriya ku bi zamanê Kurdî distirin belêm daxwaz û armanc û welatperwerî û rewana netewîl wan tuneyê. Divê min ez Kurdî distirê hunermendê Kurd ma lê perel ku bigirim. Mesele dûr deyî lê hunermend jî heye welatparêz azadî xwaz ji welatê xwe hez dike divê xweda xweza Xweza her tişî dide min û dîsa diçim xwezayê xweza min ku dere navê min li serê ez çimî kîme ez Kurdim xwezaya min Kurdistan e Kurdistan piştî xweda xwezaya min Kurdistan pîroziya min e da pîr û bapîrê min şehîdê min kesê min dayîk û bavê min di wê axê de ew ax pîroz bo min her dem vê gotina pîroz ez dibêjim Barzanî Nemir ya Kurdistan ya neman gotine gelek hoşi Kurdistan ne bu tu tuneyî Kurdistan ne bu Kurdayetî dimrê têk diçe dijmi wisa par û par çekirî her gav hêdî ber bi xwe dikişîne îtû mîdê xwe dikin nav dibêje entegrasyon yani entegrasyon yani goreyî mi bibe ez ê te hêdî behellînim Pir dosto heval tiştê baş dinivîsîm rastî dibêjim ev rengê entegrasyon rengekî têkçûnê ye rengekî mirinê ye milletek bi hev entegre bibe ne tu bi kesê dire entegre bibe da ku te biqedîne tu li Almanyayê ev welatê Alman e tu kanibî li gor kultura wan û sosyal jiyana wan entegre bibe rast e Belki tu dikanib Almanya bijî zimanê wan fêr bibe têkiliyê wan fêr bibe rêza wan bigire ya İngiliz ya Amerika ya ku dere dünyayê Avustralya be ku dibe Fransa dibe Hollanda dibe Belçika dibe Rusya dibe ya Skandinavya dibe tu ku deverê be integreyî wî welatî yani zimanê fêr bibe jiyana wan sosyal karobarê dikanib wan re bimeşe ew ji rêza te bigirin tu ji rêza wan bigirî ev he întegrasyonê lê dewleta Tirk ya Arab ya Farisyanekî dibêjin İran navekî cudayî ji Tirka û Araba bêtir Iraq Sûriye Tirkiye vere navê nû ne Kurdistan navê hezara salan ye lê li me qedexe kirine hên jî dibê çi bilan kim oluyorsun senin Kürdistan'ın nerede bilan ama heya çakal çakal vana bi nijat perestî ruhê xwe wenda kirine rastî ruhê xwe wenda kirine ku qasî êrişî ser gelê Kurd dikin êşî ser sporên Kurd dikin hunermendê Kurd dikin îca bila hunermend jî di vir de rolê xirab nelîze mêzeke hunermend no pênc û tiştek sal e ez navê xizmetê dem belkî pênc û pênc sal e heta şê sal zarokiya xwe de ez nav deme ez werbêjim mêzeke min çi carî xurreben û perîşan nedîtiye ez boy pera bi kesî re jî şerê min jî nebûye falan malê min xwar perê min xwar rast gelek kes stranê min jî dibêjin bi kartînin ji min dipirsin rê ser çawa stranê min yê wene hûn dikarin bixwînin
دلێم خۆش دەبێ هونەرمەندێ کورد گەج خۆرد دەرکە ئوسترالیا مە بخوین ئوسترالیا مە گەلێ منن ئالیە دێ زەحمەتێ مە پرن ئەم نە دەولەتێکە سەر بخۆنە ئەم نە ملەتێکی کۆمارێکە ئازادن سازمەندیا مە نە دەستێ مەدەیە سیاسی هێز و حرەکەتێ مە هەنێ هەگەر ملەتێک خزمەتە جوانبەندی چێ نەبوو یعنی جوواکبەندی سازکاری چێ نەبوو بن سیاسی هێز و حرەکەتێ خۆ چێ نەبوو بن ئەولەت خەلاص نابێ و هەوی شەرێ سازمەندیا و هێز و حرەکەت و خزمەتە جوواکبەندی نەکن ئەو شەهیدا دەدن زەحمەتێ وان پرێ یا ئەف کی دەبێ بلاوەر بێ ئەو بێ پارتی دموکراتی کوردستان دەبێ یەکیتی نیشتمان دەبێ وانا هیچ خزمەتە مەدەنێ ئەرێ جاژان رەخناوان ئەمێ بکن دەبێ تشتی ڕاست مەدیت ئەمێ رەخناوان بکن لێ ئەموان بپارێزنجی چاوێ دژمن دە وانا تجاری کێم نەکن نا پەکە کێژی زەحمەتێ مەزن کشاندی و کۆمەک شەهید دای و ئێشێوان پرن و سەرۆک و ڕێبەرێ بە هیند زندانا دەن و یاهۆ ئەم بدەستێ خود نکارن بریارێکێ هین بدن من بەریا 35 ساڵا ئوسترالێکێ دەگوتی بێژە هەڤاڵ بێژە ئەز بێژم سەرۆک و ڕێبەرێ مەدە دەستێ دژمن دە دناو زندانێ دەنێ مەبەس نەتەنێ وانا دە زنداناک دژمن گرتیە لە کوردستانێتی زندانێ دەنێ ji ber çi berku ne xudanê biryarê xwe ne bi serê xwe nikarin biryarek boyî xizmeta gelê Kurd û Kurdistanê nikare bidin yani yê li derbedê jî zindanê de baweriya we hebe û hawî wisa filan pere neda min û filan heqê min dixû filan heqê milletê Kurd temamî hatî xwarin heyran e şavê we min tu carî gengazî û belengazî û niza xurrebenî û filan bîvan nekirî ez xudanê berxwedanê be ez xudanê armanca ax û azadî sazmendî Kurdistan mêsek bana tên bîra me bêhemd hêsir çavê min dibarin hinek jî ji we qerfê xwe baz filan dikin ne wisa filan giriya filan ne el ser we digirîm law ser we digirîm zanin çi rewşê de ne rojava ket çi rewşê de li paşûr çawa dimeşe Bexda li hêlekê ew dike Tehran li hêlekê ew dike Enqere li hêlekê ew dike wexta min got me çi kir me xwelî bi serê xwe kir gel paytextê Enqerê nebin wek koleyên berê min got nebêjin Şam şekir Kurdistan şîrintir e pişta xudayên Bexdayê ax li min lê dayê vana min digot we digot xwelî bi serê şivan bine tedî çawa xwelî bi serê vetînin e vala me gotirin ne wisa kerema xwe hunermendê me yên delal xwe nekin holê û aman pere û niza çi law me boy siyasî hêz û hereket çê bibin da milletê Kurd civakî bibe organîze bibe me salon paqij dikirin me digot bila partiyê me xurt bibin quwet bin hêz bibin partiyê milletekî nebin bi jiyana milletekî neyê civandin û organîze kirin ew millet xelas nabe û ew şer gerek nake ez partiyekê siyasetekê bixwazim rexne bikim dîrek wan re rû dinim dibêjim va tiştê we xirabin hunermend ne tenê perê min neda nû zanim ez ne kolê kesî tişê wisa şer me û me jî nexin nava tiştê wisa muqarerene neke bi kesare wisa rewşenbîrên me rewşenviriyên nekin ji kerema xwe rewşenviriyên nekin baş e herkes hesabekî xwe heye xizmetek xwe heye dîtinek xwe heye baweriyak xwe heye rengekî xwî xebat û xizmetê heye şivan perwer xudan armanci şivan perwer heger dengê xwe negîne tebaya milletê Kurd bo azadiyê axê bo serkeftinê bo serxwebûna Kurdistanê hunerê wî bavên erdê û derhanê hunermendî vêgavê di vê rêcê de gerek bimeşe ne aman pere nedam kê niza kê heqê min xwarî kirin de bela merde tiştê wisa şerbet em bikevin xizmeta welatê xwe gelê xwe milletê xwe jiyana me vî milletî ve girêdayî milletê Kurd tune bibe em jî tune ne
يقول فقيه تيرا احمد خانه پردو بگه حکاری جگر خوینه لهجار لهمنه للشيخ سعيد للسيد رزاي لقاضي محمد لمصطفى برزاني للريبرا لهنرمندا لنبيسكارا لروشنبيرا خدان درتي ملتي كرده ملتي كردتك بچه قيمتا كسي نامينه برويكي حيران شابه و خدان هش و عقل و قدرت و رومت بن پرنك المسألة هون Almanya bijin kava kareki dikin jwe deribê distînî yani yek mi ştayr du most ştat bet salin dibêje du gerek bide devletê da devlet ser xwe bimîne hêz û hereketek vejî gava me konserek da hunermendê Kurd ew gotin welalî kariya me bike bê ser çavê me rojnama wan dertê komela wan çê dibe bo zaroka bo jina bo xebata siyasî bo têkilî sektörü be em hunermend kazanç dikin bidin wan jî çi wî yani zirarek fiyatı ne ki he wala me 10,000 kazanç kir yo bila pênc wan re be çi wî da ew jî xizmetê bikin yê siyaset dikin ji vir diçin wir ji wir diçin ji wan re jî pêwîstî lazim in ya diyor bila em hunermend bi ser kevin perê me çê bû em dewlemend bibin û kêva xwe bikin filan na bu sana çê nabe ne millet ser kev ne devlet çê dibe ne sazmendî çê dibe او سکی و سوالش کرم آخو نکن حیران چاوی و شبروی که ام همو ده خدمتا ولات خدا بن ده خدمتا سیاسی هیز و حرکت خدا جی بن او بنا نکانن yani او خدمتا گل دکن شهیدات دن زانه شبروی که جی بلا شر ما در نکف در yani تشت هنه yani مرو gerek بپاريزه تو دکانی شری partiyaki siyasetteki falan elina parti siyasete insanı pırdalal hani le çakal hani işte hodde bez apocu ma borzoni ma aslanım ma zor hotel halke ne rakiyadikin wana ne ku dil pakışın ku hizmeta siyasi hezu harekata dikin ye dil pakış hani hizmet edikin rezavan mırov dikirin ama ki milleteki tabayi berxodan jiyanem dibêje مرو برخوده ده از بوی پرای نظام چی کوله کساب نظام چی فلان بیوانن حبو کوله ملت خوبن یا ام کوله دجمنان بگابه اون زاره بیا کاجی کوله تی اینجی ملت خوره بکن دا کو پیش کرد به ملت مثلا اوسا چیده به بروی کجی بگن اشی بردنش کرماخو روشن وره مبات شتارا تالیزور کا چی نکن گرگی وانا ناکن روشن بیریا که درست بکن Silafı rez boğe. Yani az yin gelek tişt hey bejim. Len behilin carekdin. Bimidi hoşiyede.